Diz hotî molo me hemîyon bidizê. Çore çi ye? Diz hotî molê me giştikon bidizê. Çore çi ye? Bi rastî tiştekî konok hevê serî me re. Yonê em di vê codê de rûniştine an em di vê rêkê de rûniştine. Em di vê codê de rûniştine cîranî kêlek min pkk û cîranî kêlek min yolî din Berzanî ye û ê li hember min Yekîtî ye û ê kêlek jî Partî ye û li kêlek her yekî ji wan jî ji hemiyê partiyên din in. Ji hemî partiyên din in. Û kêlek her yekî ji wan yek kurdê misliman e û ê din kurdê êzidî ye û yek kurdê mesîhî ye û ê din kurdê elewî ye û yek kurdê şîa ye û em gişt kurd in. An em giştik kurd in. An em hemî kurd in. Û em giştik di vê codê de rûniştine. Em giştik di vê codê de rûniştine. Niho diz ketî codo me. Em niho diz ketî codo me. Ev dizi hotiyê mol û mewolî me hemiyon bidizê. Em gişt di vê codê de rûniştine. Em gişt di vê codê de rûniştine. Diz hotî molo yekî ji pkk bidizê. Diz hotî molo yekî Berzonî bidizê. Diz hotî molo yekî ji Yekîtî bidizê. Û çiqos partiyên me Kurdan hene jî diz hotî molo hemiyon bidizê. Û çiqos partiyên me Kurdan hene jî diz hotî molo hemiyon bidizê. Îcar çare çi ye? Diz hotiyê molo yekî Kurdên Misliman bidizê. Diz hotiyê molo yekî Kurdên Êzidî bidizê. Diz hotiyê molo yekî Kurdên Şîa bidizê. Diz hotiyê molo yekî Kurdên Mesîhî bidizê. Diz hotiyê molo yekî Kurdên Elewî bidizê. Û çiqas dînên din jî hene, Kurdên me tev li wan bîne, diz hotiyê molo me hemiyon bidizê. Îcar diz hotiyê molo me giştikon bidizê. Vê yekê ji bîr nekin. Li bo diz cudabîn tune ye. Diz diz e. Li bo diz cudabîn tune ye. Diz diz e. Îcar çare çi ye? Em kê bêjin no no ez pkk me, no no ez Berezonî me, no no ez Êzîdî me, no no ez Mesîhî me, no no ez Misliman me û her wiha. Niha wextê vê gotinan em bîsî hev bikin an em kê bi hev re dest bidin hev û li hember vî dizî bisekinin û ji cadê xwe derxînin. Niha wextê vê gotinanê ku em bîsî hev bikin an em kê bi hev re dest bidin hev û li hember vî dizî bisekinin û ji cadê xwe derxînin. Û eger em li hember vî dizî nesekinin, dawiyê dizê me ji cadê derxîne. We bîs min got çi? Vê gotinê bîr mekin. Eger em li hember vî dizî nesekinin, dawiyê dizê me ji cadê derxîne. Vê yekê ji bîr nekin. Û eger em ji codê derkevin, dînî te li ku derê dimînê û hemî partiyên kurdî li ku derê dimînê. Dawî em ê li xwe xwin û bêjin me çi kir. Îcar ji nokno de çarekê ji vê yekê re bibînin, çêtirî paşê em pûşmam dibin. Îcar ji me hemiyan tê xwestin ku em bi hev re vê cadê biparêzin. Ji me hemiyan tê xwestin ku em bi hev re vê cadê biparêzînin û xêrê wê bixwazin jî. Çima? Ji ber ku diz hatiye mala me hemiyan bidize û tu cudabîn li ba diz tune ye. Diz diz e. Code di vir de ez qala welatî me dikim. Demê min digot code, em hemî di vê codê de rûniştine, yanê em hemî di vî erdî Kurdistanê de em dijîn, yanê em hemî di vî welatî Kurdistanê de ne. Mala te ye, rezê min e, rezê te ye, bîstanî te ye, bîstanî min e. Îcar welat ya me hemî ne. Ji ber vê yekê di yolî parizandinê de. Ji me giştikan tê xwestin ku em dest bidin hev û li hember vî dizî bisekinin. Ji ber ku diz hatiye mola me hemiyan bidizê. We bîst vê gotinê bîr mekin. Yanê di yolî parizandinê de ji me hemiyan tê xwestin ku em dest bidin hev û li hember vî dizî bisekinin. Ji ber ku diz hatiye mola me hemiyan bidizê. Îcar biya we bi piştî vê gotinê niha me bihîst û vê gotino ketin quloqê me, vê gotino hatin pê çavê me. Biya we be çare çi ye? Ez ê niha vê pirsê dînim cem we. Îcar çare ji vê yekê re çi ye? Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.